Erebê Şemo, jiyana bextewar, welatê Eyntabê. Eyntab di nava çar çiya de bû, Sîpanê Xelatê, Eladex, Kosedax û Dûmanlî. Te digot tebietê ew her çar çiya bi qestan çêkiriye. Li dora Eyntabê mîna şivanên rindî pispor wekî miqatî wî bin. Diz û gur zirarê nedine wê deştê. Eyntab temam ne rast û dûz bû, mîna deştên din. Li ciyan rast û dûz bû, lê li çiya dijme û çiyan bûn. Lê ew deştên gujme û çiya kevir lê hindik bûn. Ji wan her çar çiyan, her sê çiyayê Sîpanê Xelatê, hergav mîna kolozekî ji teftîka spî çêkirî qerqaş dikir. Berfa serê wê ti car nediheliya. Her sal berfa teze li ser berfa kev de dihat, meriv kur rojê di havînê sayî li Sîpanê Xelatê dinihêrî, ji bedewiya wê têr nedibû. Carna jî serê Sîpanê qet ji mijê û dûmanê xalî nedibû. Merivên ahal wekî sibê radibûn, li çiyayê Sîpanê Xelatê dinihêrîn, zanibûn ew roj wê çawa derbas bibe, baranê bê ya na. Li binatara wê berfê serê wî çiyayî Sîpanê Xelatê mêşekî six hebû. Ew mêşe jî dûr ve xuya dikir. Di nava wê mêşê de êmîşên beyanî şîn dibûn. Sêv, hirmî, karçîn, helî, gûz, findeq. Di nava wê mêşeyê de her isa bêhesav heywanetên beyanî hebûn. Pez kûvî, bizinên kûvî, gur, Herç, gakûvî, rûvî, kêvrûşk. Carinan havînê wextê di mêşe de edî daran ber digirtin, te digot bîna hewê jî ji wan dera xweş dihat. Li wî çaxê gava ku bayekî germ dihat, tu ku sibetirê rabiyayî berên daran mîna qiravîkî gezo girtiye. Çiqlên bin daran biçûk hemanekî tewiyan e. Gezo dilop dike dikeve erdê. Wî çaxî jin, zarok, xort û pîrên hurmet, beroj, qasek û elb hildidan, bilez diçûne mêşe gezo top dikirin. Dilezandin, wekî zû top bikin, hela xirab nebûye, neheliyaye. Gezo mîna hingiv şîrin e. Bi wî gezoyî kade, kiloj dibetin, mirtoxe û hewle çêdikirin. Ji wî gezoyî pîrêt şêraze dermanên dilan, kuexikê û pişikreşê çêdikirin. Gelek mirov bi wan dermana silamet dibûn. Payîzê wexta êmîş digihiştin, cihal bi roj hetanî êvarê di nava mêşe de bûn. Nedihatine malê. Êmîş top dikirin, hişk dikirin ji bo zivistanê. Di malê kesîban de heta biharê êmîşên hişkkirî, gûz û findeq hebûn. Di nav Eyntabê re çemê Firat dikişe. Ew çem tijî mesî bûn. Ji gujme û çiyayê hûrê Entabê avê dikaniyên sar dikişan. Ber bi Ferat ve diçûn. Tevî wê çemê dibûn. Dora çemê Feratê û dora wan çavkaniyên mêrg û çîman bûn. Her sal bi kulîrkan dixemilîn. Te digot xalîçeke rind e, qîzê di êziyan neqişandine xemilandine. Li serê wan çiyan û gujmeyê di Entabê pez û dewarê wan diçêriyan. Lê li deştê, li ciyên rastî dûz, genim û ce diçandin. Eknê wî welatî bêhesab dihat. Êziyê Entabê pey wê re edê rehet bûn. Koçer kêm bûn. Li wê derê eşîrên Zîlyan diman. 15 20 gundên êla Sîpka jî hebûn. Ew jî ji eşîra Zîlyan bûn. Di gundê Dêrikê de mala Emerîk dima. Du birê Emerîk hebûn. Her sê bira zewicî bûn. Her birak du sê kurê wan hebûn. Wan ew kur jî di malê de dizewicandin. Mezinê malê Emerîk bû. Ji mala Emerîk derdiket nehe dehe mêrên xebatçî, xêncî jinan û bişkoriyan. Meriv ku ji dûr ve mala Emerîk dinêrî te digot kelek e. Pişta xanmanê wî ketibû gujmeyekî. Lê pêş malê kaniyeka mezin hebû. Ava çemekî ji wê kaniyê dikişiya. Kê ku ava wê kaniyê vedixwar digot, Ev av e, wele awilheyat e. Li binya wê kaniyê mêrg û çîman bûn. Aliyê rohilatê gomeka mezin bû. Kêleka malan mîna tewla dêwêr bû. Cihê çêlekan, ga,. Gamêşan û hespan. Ew jî gelekî mezin bûn. Aliyê malê din anegorî meydaneka hespa. Ew qas mezin bû, ew qas jî bêndera wê bû. Li wê derê do orta malê û gomê de çelê nan bûn. Li dora çelan sûreka mezin û bilind çêkirîbûn. Alîkê wê sûrê vekirî bû. Ev jî ji bo ereban ku di wê derê re nan danîn dikirine çelan. An jî wextê lazim bû ji ereban bar dikirin derdixistin. Mala Emerîk maleka dewletî bû. Xebata wê malê heke ekin biya, gîhadirûn biya, pez û dewar çêrandin biya. Ew xebat gişk xaxatiya malê dikir. Ne xulam, ne şivan û gavan mala Emerîk nedigirt. Malê isa di nava êla Sîpkan de dîsa hebûn lê tifaqa mîna mala Emerîk kêm bû. Mala wî maleka ber mêvan bû. Roj tune bû wekî mêvanê mala wî nedihatin. Bigirî ji gundiyan heta merivên maqûlê dîwanê. Bi nanê wî bi hurmeta wî jê re carna digotin Emer Axa. Lê gerekî meriv rastiyê bêje qet xema Emerîk nîbû wekî jê re bigotana Emer Axa yanê na.